Videoya rojnamevan ji dengê Amerîkayê Ömer Faruk Baran bînin ser ekranê godar û temaşevanên me yên Loran Weşanê ku ew jî bi rojan e li cihê Ertejê bû û bi rastî jî vê gavê ji ber di nav rewşekî gelekî xirab de ye. Loma jî îro nikare ji ber ku nikaribû li vê derê awa yeke zindî beşdar bibiya dengê xwe ji me re şandiye. Kerem kin em dengê Ömer Faruk Baran pêşkêşî tên û balav dikin. Min nedî di zemanê pîrik û kalikê min da nav zelzele bûye ji erebî. Di dewra dê û bavê min da nav bûye deprem ji Tirkî. Hat di tala min ra di kurmanciya min a rojnamegeriyê da bû erdhej. Îro ro li Sûrûcê li derdor ez dê mezin bûme her sê peyv jî têne gotin. Ew peyv her yek ji zimanekî ye lê kîjanîbê jî kîjanê BBC jî li van deran aynê tirs û xofê çê dikin êdî. Piştî erdheja Marmaraya 1990 hinek Stenbolî hatibûn li Sûrûcê bicî bûbûn. Deprem wan çaxan bi qasî Stenbolê dûr bû ji me. Loma haletî ruhiyeyên depremzedeyên li Sûrûcê bicî bûbûn jî pir ne ji wan rewşen bû ku me fehm dikir û em li ber diketin. Tê bîra min şîrheraman leqebên ji peyva depremê çêbûne li wan depremzedeyên zarok dikirin. Mesela leqeba ji wan duzen şehetî û dilşikestiyan yekî Dapirrê bû. Ki li kederê li wî rastbihat da digo Dapirrê û depremeke devkî te'n û tinazî çê dikir. Hin mexdûrên erdheja 1990 li Riha, Entap, Meraş mezin bûn, bûn mal, bûn dê û bav û li van bajaran deprema 2023 jî dîtin û rabûn berê xwedî sedan Stenbolê. Lê çi fayde niha zanayên zelzeleyê ser Stenbolê millet hişyar dikin. A me pê îna dikir Riha bi navê xwe din Urfa bajarekî meqam û muqeddesiyê bû û cihê wî mezbût bû nedileqiya. Lê erdheja 6 Sibata 2023 sir û tilisim nehîştin di bajêr da. Misilmanên bi nimêj û niyaz piştî depremê gotin îşê Xwedê tû bêl nake. Dilê wî çito bixwaze werdike. Eger em bi statiya halê hazir herin erdhej li bajarên li şerqê Tirkiyê çêbû. Kurd bûn, Tirk bûn, Ereb bûn, min li pêş enkazên pir bajaran pir însan dîtin ku bi çavên xwe yên tije hêsir bi hêvî û hawar dipirsîn ka dewlet li ku ye. Dibêjin şanogeran bo trajediyekî li sahneyê bilîzin çûne ji Platonîzm xastine. Platon jî gotiye hela hela. Ez ji we re tiştekî bêjim evan no. Me trajediyekê pir mezin çêkir. Nav jî dewlet e. Ji Diyarbekir barek silav û hurmet bo temaşevanên Loran Weşanê. Belê Saet xweş. ji dengê Ömer Faruk Baran bû saeta wî xweş Saeta wî xweş. destxweşiyê lê